Heq nîne ewên mala wan ji şûşeyê be keviran bigirine mala xelkên din. Ev e bersiva Hêro Îbrahîm Ehmed e bo Koser Resûl Elî cêgirê yekem yê Sekreterê Giştî ku beriya çend rojekan li rojnameya Şerq El Ewsat ragihandibû, Hêro Îbrahîm Ehmed dixwaze yeketî jî ber bi hizbeke binemaleyî bibe hevawayê partî. Hêro Îbrahîm Ehmed endama Mekteba Siyasî ya Yeketî di zelalkirinekê de gotinên Koser Resûl bi ziyanbexiş bi nav dike bi corekî ne di berjewendiya Yeketî de ye û ne di berjewendiya Koser Resûl jî ye û ne di berjewendiya hevalên wî jî ye. Wek amajedaneke nerasterast bi Berhem Salih û ew endam mekteb siyasî û serkirdayetiyên Yeketiyê ku ser bi balê Kosre Resûl û Berhem Salih in. Hêro Îbrahîm Ehmed sebaret bi postê Sekreterê Giştî dibêje, Postê Sekreterê Giştî ji bilî Mam Celal ne di niha û ne di paşerojê de cihê axiftin û behs nîne. Dibêje jî ev poste û hemû postên din wek serdemê hizûrê Talebanî namînin û li benda kongreyne gutûbêjê li ser bike û gorankarî bi ser post û desthilatan de were. Ev gotinên Hêro Îbrahîm Ehmed heya radeyekî nezalalbûn pêve diyar e, ji ber ku ji aliyekî behsa wê yekê kiriye, her dema Celal Talebanî hizûr hebe postê sekreterê giştî cihê axiftin û behsê nîne û ji aliyekê din ve jî dibêje di kongreya bê de yeketî wan post û postên din û Desthilatan gorankarî bi ser de tê wek serdemê huzûra Celal Talebanî namîne. Ji bilî vê jî daxwaz kiriye her çi zû kongre were girêdan. Ev e beşeke ji gotinên Hêro Îbrahîm Ehmed û bersiva wê beşa axiftinên Koser Resûl e ku ragihandibû di demekî de Celal Talebanî hêj sax e lê Hêro Îbrahîm Ehmed bi xwe wek sekretera giştî nîşan dide. Sebaret bi darayiya Yeketî jî Hêro Îbrahîm Ehmed di wê zalalkirinê de dibêje, Ne ji nêzîk û ne ji dûr berpirsyarê darayiya Yeketî nîne û darayiya Yeketî li cem wê nîne, belku ev e îdareya giştî ye ku berpirsyar e ji serwet û samanê Yeketî û her kesek jî dixwaze serwet û samanê Yeketî bizanibe dibe ji îdareya giştî bipirse. Ev e jî ev beşeya ji zalalkirina Hêro Îbrahîm Ehmed di bersiva wê beşa gotinên Koser Resûl de hatiye ku ragihandibû, Hêro Îbrahîm Ehmed dest bi serdarayî û pêşmerge û peywendiyên derve yên Yeketî de girtiye. Di beşeke din ya zelalkirinê de Hêro Îbrahîm Ehmed amaje bi vê yekê de ye, Rolbînîna wê di nav Yeketî bi xweferzkirin û zoremlê nebûye û di dawî kongre de bi bê tezkiye û derbasbûn bi proseya çeplelêdanê zorîneya endamên kongreyê bawerî pê bexşiye ku ev e jî amajeyeke bi wê yekê di dawî kongreya Yeketî de Her yek ji Berhem Salih û Koser Resûl bi bêyî proseya dengdan û bi çepleya beşdarbûyên kongreyê wek cêgirên sekreterên giştî yên Yeketî hatin destnîşankirin. Sebaret bi binemalekirina Yeketî jî Hêro Îbrahîm Ehmed di bersiva Koser Resûl de dibêje, Her kesek ev axiftinê kiriba ne diviyabû Koser Resûl ev axiftinê bikiriba. Ji ber ku hemû xelkê Kurdistanê dizane ka kî dixwaze kur û kiç û kesên nêzîkî xwe ji pileyên bilindên hizbî û hikûmî bisepîne. Ji ber vê, heq nîne ewên mala wan ji şûşeyê keviran bigirine mala xelkê din, ku bi nêrîna çavdêran ev beşa gotinên Hêro Îbre Ehmed amajeyeke bi her du kurên Kosr Resûl ku derbas Kosr Resûl di niha de wezîrê avedankirinê ye li hikûmeta herêmê û Şalaw Kosr Resûl jî endamê serkirdatiya Yeketî ye. Di beşeke din ya zelalkirinê de Hêro Îbrahîm Ehmed daxwaz kiriye Her çi zû e kongre were girêdan û endamên kongreyê jî di seqayekê azad û bêgerd û dûr ji çavsorkirinê û biryarên piştperdey azad bin ji wê yekê xwe kandîd biken yan kesên din hilbijêrin. Ragihandiye jî çi dî razî nabe bi wan buxtan û axiftinên ku ji bo wê tên kirin.